Tu rojê çi dikî, tu siba radibî tu çi dikî? Belê. Em rabine kox mistine, me firaxkê xwe sistine, me mal mistiye, me me du çêlekê hene, Xwedê me şeş heft bizinkê hene. Ev ê Xwedê ev keçika henê me heye ew. Xadimiyê du keçikin mêrkê xwe kirine û ev keçika henê ye. Min çêlekî heye te di du hene. An dibê dayika min jî hûn li keke bela xwe da. An tu her tîr xwe bide dayika min bila xweyî ke an jî ez ê dayika xwe bide te her sê tu xweyî bike. Ev keske hem ez dewla me xweyî dike kurê min. Em vê êşê ketin em ha nemirinê kurê min. Belê dayê. Belê ya te ser serê. Xweyîkirina zehmet e ne zehmet e dayê. Xwedê kurê min em nika em nexweş in kabê me tarin e. Kabê me keyê ca hedane me ji ber laşê me neyadê qurbanê. Ez ber nexweşîka xwe min keçika xwe nede. Ez têhlî xwe ve. Ey Xwedê silametiyê bide te. Xwedê zemanê em gên. Zarokên te çi dê nedoyê? Kurikî min li Almanya kurê min. Belê silam û rêz ji vê de heta wê de jê re. Ji wî û heval û hogî wî re xweyî û dost û mihibê me re kurê min. Dilxwazê me re kurê min. Hecî xêr û xweşiyê bigerê Xwedê xêr û xweşiyê bînê. Tu neçû tu Negotin te were Almanya tu doyê o negotin. Kî çim kurê min. Bica vê de xweş e on wê de xweş e. Xwedê axa me xweştir e kurê min. Axa me xweştir e dê qurbanê em mêjû taetê xwe dikîn. Xwedê li bîra me ya em çin wê axê min ho xafil dibê no kurê min o. Mane pêşî doyê pêşiya gotiye Şam şekir e welat şirîntir e. Lê bes herêma Botanê ji hemî deverên dinyayê şirîntir in. Erê Xwedê kurê min, bajar gundê me û bajarê me şikir ji Xwedê re em nehêjan Xwedê ev kerem me re kiriye. Hûn vêca vê de me dema em hatîn em hatîn vê de gelê xweş e gundê he. Hûn mû çi diçînê mesela hovîna hûn çi diçînîn hûn çi. Em bacana çênîn em kundira çênîn beliya te ser serê min em bamiya çênîn em çiqa tiştî diçênî kurê min. Lê vî beliya te ser te ava mewlo nîne kurê min av nîne. Av nîne erê Xwedê tune rezê me he em dimsê çêdikîn em mewca çêdikîn beliya te ser serê min kurê min. Xwedê xêr û xweşê bidê me hemû tev de kurê min. Xwedê Teala ez qurbana berxê xwe me. Hûn ser serê min û ser çavê min hatin. Hecî li vê xebera hecî bi Hesênê. Xwedê xêr û xweşê bidê hemû jî û ez silamê min jî ji hemû re hene kurê min. Tu gelê sax bî dayika min, tu her hebî. Xwedê şixulka we jî çêke kurê min. Ku we em jî anîn va imkanê hedayî me, Xwedê xêr û xweşiyê bidê we jî û xweyîkê me û dost û mihibê me yê lê bihesênê Û dilxwazê me Xwedê şixulka me tev de çekê ku rê min o. Tu her hebî de. Ka xezal halê te, keyfa te, dirûma te çawa ne? Me divê çavê we sax be û yê însanî li îşê me bixwaz ew kê û ji heqê dehwa vê çikê bikê em xêrxwazê wan e em ewa wan e û hîn jî bi xêr û xweşî hatin û ma ne hîna halê me dibînî û hîna weziyeta me dibînî û hîna kolanê me dibînin û em bêav in û Û gundekî weke reşe gundekî bafê weziyeta wê meyzînin. A. Em vê cem hîvî dikin. Hûn çend malên dayê? Em 150 mal. Jiyana va 150 malên vê de ser çi ye yanî hûn çawa îdara xwe dikin? Hema îdara me em çi destê me destê me kevta lefta milê me ya. Em û milê xwe ne. A. A vê ca em hîvî dikin gundekê weke gundê Bafê û lê meyzînin û li kolanê wê, li sikakê wê, li ewa wê û nimeka xweş bidinê. Tu çi îşê dikî? Te îro çi îş Xwedî min î çêkiye, min rîx avêtine. Min vê vê sibê ve heriyê çêdikim. Ez ji xwe re dikişînim, ez dikime hewlê cehdê de ji bo netî mizgefta Bafê û hemî heriya Û bê ewa ji hikmê milê xwe em holê va di çalimalka dadigirin, va cehda dadigirin. Va çend sal e tu vê gundê de? Ev 33 sal in. Tu her dem vê gundê de yan tu ji gundê dî hatî? Ne, ez Silopya hatime heyva. Tu Silopya kî milatê de? Ez ehlê Şirnex e, ez Gilindûrî me. Gilindûrî ser çavat. Ji xwe çiyayê Cûdî ji vê de dixweyê? Erê wella çiyayê Cûdî xwe ye, erê wella. Tu carna Ew hisreta zarokgayê tê bîra te tu fetkî çi ye cudî ne? Erê welleh her careke çi silûpiya sihûlê hîs diborîne ser xwe re lê mezîn. Erê bi Xwedê. Dema gundê Gilindor zarokiya te tê bîra te em pê te çi tê bîra te? Dema tu li Gilindor, nêv ava, cifane, gundik Remo hemî nîzîngî hev in zaten. Hemî nîzîk hev û çi tê bîra em? Em diçû maziyan, em çû nêrûbendê, em diçû rêvasa, em diçû kerenga. Hew tê bîra me. Erê Xwedê. Bica xweş bî ne xweş bî. Welleh ew lezeta em hingê tê de hev xweska hingê ne bi vê dewrê. Erê welleh. Ciwaniya xwe te wê dê bûrand. Erê bi xwedê me ciwaniya xwe li wê dê bûrand û piştî hingê em hane Silopya, em çûne Tevrik û Matota Silopya me kir. A vêca îşê qizmet bû, nan bû, em vêca hane vir îşê qelemê. Erê bi xwedê. A vêca însanê vê çîkê jî û li me bi se bibê û me jî divê em pêş bikevin û me divê jî em jî serbilind bin û em serfiraz bin û gundê me xweş bê û gundek ya ke gundê Kevana Reş û holê hema lê meyzê holê bê malê. Sef çi navê Kevana Reş e? Sef çi navê ew e? Sef ehlê şeref û namûsê ne, ehlê serbilindayê ne, ehlê em her tiştî. Berî temaşevanên hêja em dengê Botan îro gundê Bafê ne. Nêvbenka Cizîra Botan û Herzexa Rengîn, pişt me jî Çiyayê Cudiyê Mirada û Şertê Cizîra Botan diherike. Birayê me jî çendî pirs ser dîroka gund em ê jî bikî. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin, ev gundê he kengî hatiye avakirin, tu ji me temaşevanan re hêja re bijî, em gelek keyfxweşî, kerem ke. Serçavatî, Ev gund gundê me ya, gundê Bafê dibêjinê. Ev neh bava ev gundê ha hatiye avakirin. Me vî miletên ha rûniştî. Elî Sînka roja hatî çûye cem Mîrê Cizîrê gotiye Mîrê min cihkî bide min. Mîrê Cizîrê gotiye Elî Sînka gotiye Elî here bafê rûne. Elî hatiye bafê na filha filha wî zemanî befileh bûn bafê hatiye na filha rûniştiye heft kurê Elî hene. Piştre çûye cem Mîrê Cizîrê gotiye dixwazim tu cihê camiyê bide min. Got ne Elî here dereke tu ji xwe re lê bang bide ji xwe re bike camî. Elî hatiye heqeret wa Asûriyê ji vir jî kiriye, çûye ser banê dêrê bang daya. Piştî li ser banê dêrê bang didê fillah ji ber Elî şikareta Elî çûne Cizîrê cem Mîrê Cizîrê. Got ne Elî Ji ser banê dêrê bang daya, em ji bafê kirine der fille hingî ji ber Elî Sînka ji bafê revîne derketine. Ji ber wê banga bo ser banê dêrê bang dayî. Ha vêje li vê derê niha em neh bav in. Ya min hema ji bavê min ez bêjim, ez yê bi Hemed, bi Hemedî Ûso, Ûsoyê Heso, Hesoyê Gebo, Geboyê Şero, Şeroyê Emere, Emeriyê Tehlo, Tehloyê Resûle, Resûlê Elî Sînka ye. Bavê nihê em vî gundî de bavê nihê bavê me vî gundî hemû ye. Ah bavê nihê bavê me vî gundî hemû ye. Wekî dîtekê em hemû kurê yek bavî ne û ez tiştkî dîtekê me ez çi bêjim. Tu sax bî ev çend derheqê gund de ev zelaliya te ji hemî temaşevanan re kî. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî de bî spasiya te dikim. Û ez gelek spasî ji bo we dikim. Xizmeta ke hûn halo dîrokî li vî miletê re digerin, hûn ji me re dikin. Hûn bo me dikin. Xizmeta ke hûn ji bo me dikin. Gundê Bafê de jiyana te çawa dimeşe? Tu çi karê dikî? Jiyana min e çiftçî me. Ey Xwedê. Tu tey sal vê meha çilê kanînê de, ev ji xwe deh roja baran hatî. Te çi çandiye ji havînê re, te çi neçandiye ji ked û qûtê te çi heye em bixwîn? Ez êdî coht nakim. Lê wele zarok coht dikin me ca çandiye û me genim çandiye û ez heywên xweyî dikim çêleka û meha û bizna xweyî dikim. Çira tu cot nakî bereket axê de ye? Ne ez ne şivêlim. Ez nizan şivêliyê. Ne ne çira tu cot cot. Ez navje xwezî mane ev in. Coht zehf kî ya. Cohtê dewara min zehf kî ya. Bawer bike ev birayên me yên ajokar yên şifêr dibijin xwezî şixê xwe re meslekê me hebûye me şifêrî neke. Çimku şifêrî gelê zehmet e. Xwedê min bi ga jî coht kiriye û Xwedê min bi haspa jî kiriye û lê wele min bi teketewî nekiriye. Te kero cot nekiriye? No. Keda cotê kero heye an yê ga heye? Wele yê ga heye. Yê ga pêtir heye. Ker jî coht cohtê ke hêstirê. Wele wele. Pîşiya niha heft sal e em çûbî milê basa pî kero hin heval cot dikirin. Niha li niha li min dihê jî bi kera coht dikin. Reza hil dikin wele. Yên mi dihê. Ay wala yê mi Ew ji xwe gundê Hristiyanan e ne waya? Ay wala gundê Hristiyan ji Hezexê wê vetire te dîtiya wê rojê cema çadira tu li wir bûyî. Belê rast e wala xeberê te. Lez lez xwe rahmet e xwe tu kaçırmış nake. Xweş e ne xweş e. Xwedê zehf xweş e keyfa min xwe zehf tê bice belkî vêna nexweşî benî. Ve îro tu bî mêvanê me ez bêje barê te hî pê tu keyf. Dîtî min tu nas kî. Ne waya? Erê wala. Ji xwe ez goyê beş e hemû em çî çû dê nas in. Ay Xwedê em te nas dikin me tu me nas nakî. Aha ji hevalê min betal bipirsin. Walla. Ev kupal het çê çêkiriye? Kupal min çêkiriye kupal kê ne taze ne taze tişt ma dibêje. Maşallah dest û tiliyê te her sax be. Lê maşallah ji Xwedê re te tu merîz nede vê kupalê. Xwedê ew ji min re baş e. Te holî belo belo kupal te ji xwe vekiye wan te holî ji xwe bî merîz çêkiriye. Wallah me hema bela ji xwe ve tu ne dara wî tu wî ye. Ji xwe ew destê te çêkiye ez wî destê ez maçî dike. Lê Xwedê wekîl elhamdulillah ne taze çêbûye. Bêje ma çi bikim ez wilo zanim. Biragiyê me heye navê Mehmed Emîn e Cizîrê kupola çêdike ez ê te bibînim Mehmed Emîn bila ew kupola nîşe te bike. Min dîl cem yekî kopa jê got ki min ava va germ de me te ne hesan. Ew orûşê bî. Ha ne min te hesan. Ey wala rast. Programa te qaçirmiş na got le lê hesan. Bêje ew ê gotî ez kupola dixin nêv ava germ de. Em ê vê jî bixin nêv ava germ de naçêbe. Xwedê nizanim ez wê nizanim. Çi dar dibin kupol? Her dar dibê kopa ji xeyna rûlê û ji xeyna weke biyê û ji xeyna spîndayê hemû jî dibê kopa. Ne waya hemî çi dibin kopa. Kupalê en taze çi ge? Û jî çênabe. Kupalê en taze çi ge? Kupalê en taze çi dar e? Kevota. Bira navê te bi xêr? Navê min Salim. Birê Salim halê te, keyfa te çawan e? Saxbê, saxiya û xêrhatina we serçava hatin û gundê Bafê û gelek xêr hatin serçava hatin. Birê me karga me ev ê mîkrofon xilas kir. Ev çiqas birçî bûye? Birçî we bê dêya. Ne weye? Wala sêwiya. Sêwiya lema holê. Xwedê bawer bike ev holê reş, bextê wî jî holê keçiko reş e. Erê wala wila. Pî Siûd û pî şans e ne waya qey. Vê cavan em çawa xweyî bikin holê. Xwedê em jî ehal û tavîne ber bizinê dî û hinek ji wê dê ji wê dê dinê de heta wilo mezin bikin. Ema gele birçî ye. Xwedê birçî ye. Qey wa yo şîr nedaye de hicet. Bawer bike ve sê roja vê şîr nexwe ve tiliyê min her çawa xilas kir. Wa şîr nedanê birçî ye. Ez rica dike em ê ji bernameyê ve bê hema pirr şîr bidin vê kargê guneh û Ebdal û Reş û guneh û Tûtok ji axaftina me çêtir e. Xwedê kepiyê me dixwe dem. Xwedê ne birçiya. Walla zêde birçî bû. Ne de bilo te ev niga standiye ji xwe re. Xwedê viya birayê min e. Mala wî ya. Belê belê. Xwekîna xweş zehmet e ne zehmet e? Xwedê zehmet e mal me tişteke heta te xweyî kê ew kê çêke bi hev mal me divê ew kê bê heta Xweyî bike. Xweyîkirina wan ne qolay ye. Çawa xweyî bikin bîn? Xwedê xweyî ke diya wê nîne ha ji ber va dî wilo şir dine hinek ji vê hinek ji vê şir dine heta piçkî mezin bû giha êm wa êm bi xweyî dî hewce nake. Ha wilo. Niho çêlek mêlek nîne em bibin çêleka bi walî. Na xwedê çêlek nîne we ji bizna didinê de. Erê xwedê. De bila Xwedê silametiyê bide te. Bextê Xwedê îmanet kargê reş, holî guneh û garîban û belengoz û sêwî. Erê Xwedê nemaya hajê bila hajê hebin. De bila tu sax bî spasiyê te kir. Gelek ser çava hatî. Ev çi ye te holî dagirtî dayê? Kaya. Navê te bi xêr? Hema ez navê xwe nabêjim çêtir e. Hema bila navê te Zozan bi. Bila navê min Zozan bî. Çimku Zozanên Botanê gelek xweş in, bila navê te jî Zozan bi. Dayika hêja û delal, dayika Zozan, hevala Hozan, Û delala Zozan. Ne baş e? Baş e, jê çêtir nîn. Kodagirtin zehmet e, ne zehmet e? Wela zehmet e. Ew meaşê xwe distênê û yê wî keyf lîna û yê wî yê Erdogan çi qas tiştê we hew tişt keme nîne. Kam e? Kes orî te nakî mal do? No. Tu tineyî mal do? A. Tu pas xwe yekî an miha an bizina an çêleka an dewar? Çêleka xwe yek. Çend çêlekê te hene doye? Çar in. Xwe yekî ne zehmet e, ne zehmet e? Wela zehmet e. Ev koş kî deştê te aniye te yek kadînê dorî? Tu zanî ev ko kî diye? Ka? Belê. Kaya Silopya ye. Tu xwe çûyî te anî an te kirî? Min kirî erebê ji min re anî. Îda bila Xwedê quwetê bide te. Xwedê bidê te jî, Xwedê emrê we dirêj kê. Saxbê hevala. Xwedê bi dest we ve bênê. Xwedê teba me nebê bertaraf. Gelê saxbê. Xwedê rehetiyê bide hevala Zozan tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Tu jî di xweşiyê de bî. Dayê navê te bi xêr? No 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 no. Dayika me dibêje no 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 îngilîzce ye no yanî ez naxivim ne weye navê te bi xêr. Navê min nîne oxir bi ji we re oxir bi. Me navê hevala xwe kê zozan em navê te çi bê? Ere wiya he wiya he. Dayika min bîna be hevalê hêja kiçkû ye xwedê hez kê emrê dirêj hebe mezin bibe dayiko bavê wê navgêlî bike. Em ê navê te bixî bê nav. Navê te bila bê nav be bila. Bila bê nav bê. Dayika bê nav Ko dagirtin xweş e nexweş e? Xwedê hew zehmet bê keko. Erê bi Xwedê zehmet e, bi Xwedê rezîlî ye, îşkence ye lê îşê me û gucê me ew e mecbûrî ye me em ê çi kî? Debla Xwedê quwetê bide dayika bînav tu her dem xêrê xweşiyê de bî. Ser serê xwe xwe, ser çavê min. Xwedê selametiyê bide we jî. Tu hilê emrê te jî nêvseyê xwe biye çi rehet tu niho dayika bavê te navê te navil te nekirine? Navê min çêle kirine. Ne çêkirine. Mesela te navê biviya, navê te te dixwesta çi bi? He? Navê min min xwest Bêrîvan bê, Newroz bê. Bawer bike tam temam e. Bêrîvan û Zozan. Zozanê bê Bêrîvanê ne weye? Aa, erê wela. E dewlet tu sax bî bi hevala Bêrîvan tu bimînî xêr û xweş. Me dê baba we ser serê xwe xwe ser çavê min. Oxira xêrê. Nîl bê dê megir bê mehne. Navê min Nezîr, ez ji Bafê me, ji gundê Bafê me. Bi wê Nezîr em sêrîza spasiya te dikî, gundê Bafê, kolanên me, dayikên me, xwişkên me te em hemîçka gerandî. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Û te îro em anîne vê dê li Qesra Elûdîn û çar sarîncên avê hene vê dê. Tu ji me re çendî behsa vê dê bikî em gelek keyfxweş î. Ser sera ser çava hatin. Ev serincênê avê ew qewmê carê berê va da qewmê însanê hat mubadera. Belê carê înternet tune bûn, ceryan tune bû. Ez bêjim bajarê de kar tune bûn. Karê wan însanê ew bû va de rabûn ema ev serincênê ji xwe re çêkirine ji bo wê avê. Wexta baran newê av ji xwe re tê de helandine ku karibin pê şixulekî xwe bikin, pê ya da bêjim jiyana xwe pê berdewam bikin. Belê maşallah vê de jî mana qesa Elûdîn û Heçî çi Basa çi Cizîra Botan vê de gelê bilind e. Ev bilindaya heda hema bêje çi qatî tune bi 1500 metre tê heye ji ava Dîcle bilindayî û ev soyîncî heye holî paristine yanî çi wextê de jî bi ne diyar e ne belî ye ne weye? Belê ez bêjim halo Elûdîno zaten çîrokayî tu zanî bi zanîse mirovekê bi nav û deng e. Dîroka wê jî tişteka gelek xweş e mesela me zanibê. Belê gundê me halo ev e. Gundê me xweş e. Tirê dide tê re derbas nabin. Zivistanê ev der em dijin kos. Tevdorê avê çemê Dîcle em her kesekê bêjim behra wa heye. Hin bi qewlê xwe pas didin ji xwe re kode dikin, hin pere didin ji xwe re kode dikin. Zivistanê wexta baran tê em pazê xwe tênin va der em paz diçêrênin. Wek dijî kelha Elûdîn û şikeft hene, gelek şikeft tê de hene. Em pazê xwe tê de tênin şêvînê, gelek gundî têlêne vê derê, hin jê tênin malê Hecî Rêyayî Ferah bê pazê xwe tênê mala xwe, mala xwe xweyî dike. Jiyana me halo e. Bawer ke vê dê ji gund jî xweştir e, lê gund jî gelek xweş e. Belê, xweza, xwezaya gundê me gelek xweş e. Ez bêjim çemê me bê, ev derdorê me, çiyayê me bin, ev latê me bin. Yanî gund gelekî xweş e. Navê vê dê xwe ji lata jê re dibêjin, ne were? A, em dibêjin lat. Em dibêjin lat lê gor em dibêjin di zimanê kurdî dibêjin çiya. A derdorê me mesela gelek xweş e. Hewayê paqij e. Mo ji qelebalixê bi dûr bê mo ji nexweşiya dûr e. Jiyan halo gelekî xweş e. Bawer bike hecî me temaşe bike bijî xwezî em hevalê birayê Nezîr û Qemercî biya û em wê ber wê xwezaya Botanê em wê de rûniştî biya heqeten jî cihê me gelek xweş e îro. Belê kurmancî me gotinek halo ye dibêje bike zehmet bixwe nemet. Çiqas xweşiya me nemetê jî bixwin jî zehmetiyê wê jî gelek hene. Nexweşiyê wê gelek hene. Bêjim xweyîkirina heywêna ya va mesela bizin bê mih bê xweyîkirina wê ya. Havînê em diçin ber vî çera paleyî bê ka bê em da dagirtina wê heye. Em tênin mesela cihê xwe em dikişînin em têxine embarê de. Ev zehmetiyê wê ne. Biharê dohtina wê heye, mîjandina berxe û kehra heye. Gelekî ewkê wê hene.